Rehman Rehîm we bihî nesteîn. Bi navê Xwedanê delal û dilovan. Hemd û pesn û spasiyê xweş ji wî Xwedayê Rebî ku Rebê temamê alema ya, rehmet û bereketa Xweda li ser başê mexlûqa bî ku Muhammed aleyhisselatu vesselam li ser hevalê wî, alê wî, kesê wî, li ser ummeta wî na û li ser beşdar û şopdarê me. Guhdarên hêja bernama me îşev duaya û sohbeta mijara sohbeta me jî em ê hinekî li ser ziman xeber bidin. Zimanê Kurdî. Em ewilî beriya hemû tiştî em destê xwe ji Rebbê xwe re divekin. Em bê ya Rebî tu duayê me qebûl bikî, ya Rebî têviyê me qebûl bikî, tu daxwaziyê me qebûl bikî, ya Îlahê Rebbil Alemîn tu riya heq li ber me xî, ya Îlahê Rebbil Alemîn em destê xwe li ber te divekin, em rica dikin, em zarzarê li dergahê te dikin, tu me bihêvî nekî. Tu destê me vala nevegerênî, tu me stûxwar nehêlî ya Rebî, vê êvara hanayê melûm çi nexweşê ku hena tu şîfayê bidî wan. Derdê kê hebî tu derman bikî, deynê kê hebî tu eda bikî. Daxwaziya kê ji te hebî tu bersiva wan bidî ya Rebî. Ya Îlahî ya Rebbil Alemîn çi tiştê xêrê ku di dilê me re derbas dibî em nayên nikarin bêne ziman tu bi wa tişta zanî. Tu wî tiştî jî li gorî dilê me bidî me ya Rebî. Ya Îlahî Rebbil Alemîn tu rehmeka am li ser me bibarînî. Tu bikî ku ev êvara me ya înê ji êvarê îna bihûrtî tevî baştir bî. Û êvara îna ku werî jî tu bikî ku ji vê êvarê baştir bî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn ev hefta ku em tê de ne tu bikî ku ji heftê di emrê me yê bihûrtî teva de xweştir bî, baştir bî, berekettir bî. Hefta werî jî tu bikî ku ji vê heftê xweştir bî, baştir bî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn ev heyva ha ku em tê de ne tu bi cayê Hebîbê xwe yê Ekrem, Resûlê xwe yê Muhterem kî, tu bi navê xwe yê sipehî û delal kî, tu bikî ku ev heyva ha em tê de ne ji heyvê di emrê me yê bihûrtî de teva xweştir bî, baştir bî. Bi aramîtir bî û selametîtir bî ya Rebî. Heyva ku werî jî tu bikî ku ji vê heyvê xweştir bî, baştir bî ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn tu bi esmayê xwe husna kî, tu bi duayê cemî ewliya û enbiya kî, tu vî destê min î vekirî û stûyê min î xwar, tu vala nehêlî, tu mehcûb nekî, ev sala ku em tê de ne jî tu bikî ku salê di emrê me yê bihûrtî de teva xweştir bî û baştir bî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn sala ku werî jî tu bikî ku ji îsal hê xweştir bî û baştir bî û bi aramîtir bî û bi aşîtîtir bî. Xweşiya dinya û axretê em şe dixwazin. Em xêr û bereketa dinya û axretê ji te dixwazin. Em tobekê dixwazin tu bikî nesîbê me. Rizqekî helalî ferêh tu bidî me. Tu me ji helalî têr bikî, tu men'a me ji heramî bikî. Ya Reb tu me ji helalî têr bikî, tu hewza me ji heramî bikî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn. Tu bi navê xwe Rezzaq kî û bi navê xwe Xenî kî, tu me ji helalî xenî bikî, tu me ji helalî têr bikî, tu me ji helaliyê dolemend bikî, tu hewza me, men'a me ji heramiyê bikî. Xezînê te zehf in, xelas nabin. Dergahê te mezin a, Tu me ji dergahê xwe red nekî, tu me ji dergahê xwe navêjî, tu me bihêvî nekî. Tu şekûr î, em şikurê te dikin ya Rebî. qebûl bikî. Tu sebûr î, tu ji hij ehlê sebrê dikî, em sebrê dikişênin, tu me jî bigirênî ji îbadê xwe yî sabir. Tu me binivîsênî ji îbadê xwe yî zakir ew ê ku tim û tim zikrê te dikin, te li bîra xwe tînin. Tu jî me li bîra xwe bêne ya Rebî. Fezkurûnî ezkurkum te got ya Rebî. Min li bîra xwe bîn min zikir bikin ez jî dê we zikir kim. Em zikrê te dikin bi navê te Esmayê Husna, bi kelamê te qedîm, bi ismê te azam. Em destê xwe li ber te divekin, em bê ya Rebî çiqa xweşî kebî di vê dinyayê de tu bidî me, tu bikî nesîbê me û zarokê me, ehlê me û eyalê me. Tu mala me tijî bikî, tu bikî ku mala me hundirûyê me tim û tim tijî bî ji xêrê, ji bereketê, ji hejêkirinê, ji mewedetê, ji tifaqê ya Rebî. Ya Rebî em hewza xwe dikin bi te ji çiqa musîbet û afat û belayê madî ê manewî ê dibarin ji azmana derdikevin ji erda sadir dibin ji însana, ji cina, ji heywana, ji ereba tu qadirê ser her tiştê ya Rebî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, tu bi esmayê xwe yê husna kî, tu bi ismê xwe Kerîm û Letîf û Ezîm û Wedûd kî, tu bi ismê xwe yê Welî kî, tu Malîkî Mulkî Zûlcelalî Welîkram kî, vê êvareha înê çiqa xêr û xweşîkik, ni'metekî te ji azmana peya bibî, ji erda derkevî. Ya jî ji însana sadir bibî. Em pê zanibin, em pê nizanibin, em pê goman bin, em pê negoman bin. Bê dîtin, neyê dîtin, li ber çava bî, ne li ber çava bî, tu bikî nesîbê me. Tu para me di wan nimet û xêr û xweşiya de bikî ya Rebî. Me jî zarokê me jî ya Rebî. Tu çavê kesî li riya dûr nehêlî, Tu kesî bi zarokê wan neêşênî, tu me jî bi zarokê me neêşênî, tu derdê zarokê me şanî me nedî. Tu refah û dolemendî û huzûr û siûda wana şanî me bidî ya Rebî. Ciwanê me û zarokê me ê beşdarê me, xortê me tu nesîbê wa di zewaceka bereket te bikî. Tu nesleke tahir û paqij ji wana peyde kî ya Rebî. Ya Rebbil Alemîn tu semî'î, tu her tiştî dibihîzî, tu her tiştî dibînî, tu bi her tiştî zanî. Tiştek ji ber te nayê veşardin, tiştek ji ber te nayê hilandin, ne di erdê de, ne di azmên de, ne jî di binê erdê de ya Rebî. Tu bi emelê me me re nekî, bi wê fedl û kerem û îhsana xwe yê mezin, tu bi wê fedla xwe yê kerîm bi me re bikî, bi fedla Bismillah Rehman Rehîm, bi hurmet û bereketa Bismillah Rehman Rehîm, bi ceberût û azemeta Bismillah Rehman Rehîm, tu qedrê me bilind bikî, rizqê me ferêh bikî, emrê me dirêj bikî, tu me dolemend bikî, tu sihet û selametê Bidî emrê me û mala me û zarokê me û canê me, ruhê me û cesedê me ya Rebî. Tu me ji ber çavê zalima veşêrî. Zalimê ku çavê we diteda û zulma me de hebî, tu çavê we kor bikî ya Rebî. Tu firsetê nedî zalima li ti devera dinya ya Rebî. Ya Îlahe Rebbil Alemîn, tu bi cayê Hebîbê xwe Ekrem, Resûlê xwe Muhterem kî sallallahu aleyhi we selem, vê êvara hay melûm çiqa qencekî te ser wecihê erdê. Vê şevê û sibehî jî îna ji bo qebûlkirina dua înê destê xwe li ber te vekî, tu me bikî şirîkê duayê we ya Rebî, tu wa jî bikî şirîkê duayê me ya Rebî. Hêviyê me bal te ve gelikin ya Rabbî, destê me bal te ve vekiriye ya Rabbî, xêrê, xweşiyê, seadetê, selametê, emrdirêjiyê û emelê salih û tewbeka nesûh tu bikî nesîbê me. Tu eyb û arê me veşêrî, tu me perîşan nekî, tu me rûreş nekî. Ne di nav îbada de, ne di nav melekete de jî. Ne huzûra xwe de jî tu me perîşan û rezîl nekî, tu me nehetikên ya Rabbî. Nav ji navê te jî Setar a, bi navê xwe Setar me bisirêne, perda sitarê bavêje ser ma, kêmasiyê ma efû bika. Ê efû dikî tiya, ê ji efûyê jî hez dikî tiya, ê gelekî ji îbadê xwe efû dikî lê dibihûrî tiya ya Rabbî. Ji te pê de kesên destê xwe li ber veke nîne, tu Rabbê me ya, tu Raziqê me ya, tu Xwedayê me ya, tu her tiştê me ya Rabbî. Her nefesa ku em didin û distênin, em bi navê te didin û distênin. Bi navê te Rehman û Rehîm em dirabin, em dirûnin. Bi navê te Rehman û Rehîm em dixwin û divexwin. Her kar û emelî bi navê te Rehman û Rehîm em dikin ya Rabbî. Em bi navê te Rehman û Rehîm dirazin, bi navê te Rehman û Rehîm em dirabin. Bi navê te Rehman û Rehîm em va bernameyê xwe Telefona çêdikin, televizyona çêdikin. Bi navê te Rehman û Rehîm em destê xwe li ber te divekin. Ya Rabbî tu qelbê me rohnî bikî, tu hafîza me biparêzî, tu hiş û eqlê me serê me nebî. Heta ke nefesa dawî jî tu me ji dest û piya nexî ya Rabbî. Dawiya emrê me xêr bînbîsî. Roja me paşî ku em derkevin ji dinyayê tu bikî ku ew roj ji rojê emrê me teva xweştir bî, baştir bî û bi kelîmeyê şehadet bî ya Rabbî. Ew roja ku em werin huzûra te jî bi rûkî spî, bi serîkî bilind tu me mehcûb nekî, tu bikî ku ew rojî ji rojê me yê dinyayê teva xweştir bî û baştir bî ya Rabbî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn tu hefza me bikî. Ji şerê însana, ji şerê misilmana. Tu hewza me bikî ji şerê kafira, şerê cina, ji şerê ehla, şerê xwediya. Şerê çiqa însanê bexîl û hesûd û zikreş ya Rebî. Îlah ya Rebbil Alemîn çiqa însanekî misilman ser wecê erdê hebî, ew misilmanê ku xwe nas bikî û te nas bikî, tu alîkariyê pê re bikî, tu firsetê bidiyê, tu wî dolemend bikî, tu bedena wî sihet bikî, tu nisreta wî ne ser kafira bidî ya Rebî. Amîn, amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, tu bi wî navê xwe yê ezîm kî, tu bi navê xwe yê Celîl û Celal û Cebbar û Qehar kî, tu bi navê xwe yê Settar û Xefar kî, tu bi navê xwe yê Qabîd û Basit kî ya Rebî, çiqa însanekî ku xwe nas bikî û te nas bikî, însanekî xwe nas û Xwedê nenas, tu hemû çika bikî şirîkê va duayê me ya Rebî. Tu me jî bikî şirîkê duayê wî na. Tu hefza me bikî ji wan mislimanê dirû, ji wan mislimanê got qiyafetê mislimana de ne û ruhê wan ruhê şeytana û kafira ya, dirû ne. Emelê wan neqenc in, bexîl in, zikreş in, dînê xwe, ola xwe, hemû tiştê xwe ji bonî menfeetekî piçûk, qurûşekî kêm difiroşin. Tu ez jî hidayet bikî ya Rabbî. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Subhane Rabbika Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Amîn. Guhdarên hêja piştî vê duaha na ku me kir ez hêvîdar im ku Xwedê Teala we bikî şirîkê vê duayê ma me we teva bi va dua şah bikî qebûl bikî va dua. Ez dixwazim îşev wilo bernamekê wilo ji we re sohbetekê bikim di heqê zimanî de. Di heqê zimanî de. Kîjan zimanî? Bi giranî zimanê kurdî. Zimanê dinyayê hemû pîroz in. Zimanê dinyayê de hemû pîroz in. Tirkî pîroz e, erebî pîroz e, farisî pîroz e, îngilîsî pîroz e, almanî pîroz e wesaîre. Lewra kesî ziman nekerîne û kesî jî nefirotine. Ziman ne tên kiryarî ne tên firotin. Ziman hemû pîroz in, hemû dana Xwedê ne. Em jî kê em kurmanc in, zimanê me zimanê kurdî ya. Berî em bêne dinyayê, wextê Xwedê em dane dinyayê, ne Xwedê bi me şêwirî, ne meleket bi me şêwirîn. Ne Xwedê got ma ez we bikim çi zimanî bidime we, ne melaîketa, ne diya me û ne bavê me bi me neşêwirîn. Bi dê û bavê me jî neşêwirîn. Zanî Xwedê Teala di Quranê de 35 cara gotiya mi kêf bikirana min însan hemû kiribana yek milet. Min kêf bikirana min însan hemû bikirana yek ziman, yek reng belê û yek netewî. Ama min win cuda cuda afirandin qena win hevdu nas bikin. Win hevdu nas bikin ama di vî warî de jî ji va însanê ku irqê wa, rengê wa, zimanê wana cuda na inne ekremekum indallahi etqakum. Kî bi edebe bi terbiyeya teqwa kê heya li cem Xwedê ew qenc e. Inne ekremekum indallahi etqakum. Ê qenc li cem Xwedê ew a kî ya? Muteqî ya. Ne ereb e, ne ecem e, ne kurd e, ne alman e, ne faris e, ne tirk e. Inne ekremekum indallahi etqakum. Pêxemberê me jî gotiya, La ferqa beyna erebîn wela ecemîn illa bitteqwa. Ferqa cudatiya nabeyna ereb û biyaniya da teqwa ye. Cudatî nabeyna we de nîne ku hebî jî bi teqwa ye. Kî muteqî bî li cem Xwedê ew bi qîmet a, nirxê wî heye, bihayê wî heye, qedrê wî heye. Qedrê wî heye. Ema tiştekî rastî heye bi sedê sala ev 100 sal zêde li ser vî zimanê kurdî zor û zordarî heye. Asîmîlasyonek heye, pişkifandinek heye. Yanî hinek dixwazin ji alema îslamê, Misliman, qaşo Misliman, qaşo Misliman. Yani ev tişta di exlaq û terbiya îslamiyetê Qur'anê de tune ye. Dixwazin vî gelî û vî zimanî bifetisînin. Dixwazî vî gelî û vî zimanî û çenda vî gelî bifetisînin. Ji bo fetisandina vî gelî û zimanê we dêwana tiştine gelekî mezin kirin. Gelek gelek. Girtin, kuştin, wêrankirin, talankirin, goçberkirin, hepis, zindan. Zanî. Ema dîsa ev zimanê hana qedexe nebû. Çima? Ez ê ji we re bêjim. Lewra di dinyayê de zimanê herî esîl, zimanê herî kevnedar, zimanê herî bi çend û bi huner zimanê kurdî ye. Zimanê kurdî ye. Zimanê pêxembera ye. Zimanê ewliya ye. Zimanê ulema ye. Me ez ê bêjim meseleke bi ê zan zanî nezan ê medrese xwendina zanin. Ulema ê got kitêbê fiqha dînê îslamê nivîsîne hemû kurmanc in. Hûn vê zanin. Mesela îma di mezhebê Henefî de kitêba herî mezin Îbnû Abidîn e. Îbnû Abidîn. Ê ku ev pirtûka hana mezin hiqûqa dînê îslamê nivîsiye ser mezhebê Henefî de Îbnû Abidîn e El Muxtara ji Heskîfê ye, kurmanc e. Zanî. Ji xeynî wê najîkê di mezhebê Şafî de kitêba hiqûqa îslamiyetê. Enwara, Bacûriya, Îaneya, Musenifê wa jî dîsa kurmanc in. Em werin dema pergala Osmanliya Şêxulislamê Osmanliya Qaziyê way mezin hemû dîsa kurmanc bûn. Di her çar mezhebê dînê îslamê de ê ku gotina wî gelekî qewlê wî di hedîsê de, di fiqhê de, di şerîetê de, di tefsîrê de derbas dibî, dîsa kurmanc e. Îbnû Kesîr kurmanc e. Mîsal yani. Ji ber vê hawê, ji ber vê hawê çiqas zulm û zordarîtî li ser vî gelî, li ser vî zimanî hatiye kirin, hewqasî li ber xwe daye. Berfereh bûye. Berfereh bûye. Rastî ez ji we re bêjim, mezênim. Ber kes tiştekî yanlîş fêm neke. Zimanê kurdî zimanê şerefê ye. Zimanê kurdî zimanê ola îslamê ye. Zimanê kurdî zimanê rûmetê ye. Zimanê kurdî zimanê şerefê ye. Zimanê kurdî zimanê bîr û baweriyê ye. Kî li vî zimanî xwedî derdikevî? Însanê bi namûs, însanê bi şeref, însanê bi rûmet li vî zimanî xwedî derdikevî. Ew nebêjin ma ê golê xwedî dernakevin namûs û şerefa wan nîne. Ê ku hebane ji xwe wî lê derkevin. Wellahî da billahî da. Zanê. Ew însanê got mala xwe da. Zarokê xwe asîmle dikî. Di mala xwe da bi zarokê xwe re bi zimanê xwe yê dayikê xeber nadî, havênê namûsê, şerefê, rûmetê, dîn, îman, xîret pê re nîne. Belê. Malê dinê hemû çika bide yekî tirk yekî ereb heke di mala xwe da ji xeyrî tirkî pê de bi zimankî dî bi zarokê xwe re şitexilîn ez ê her du guhê xwe jê kim. Çima? Bi rûmet in, bi namûs in. Belê. Guhdarên hêja. Sibehî weke hûn dizanin roja cejna zimanê kurdî ye. Ez cejna zimanê kurdî li we teve pîroz dikim. Û ez vê ricayê ji we dikim. Zimanê xwe bikin zimanê kiryariyê, firotinê. We tiştî kerî we firot bi zimanê xwe bikerin, bi zimanê xwe bifirotin. Hûn çûne sûkê ji zimanê xwe fedî nekin, bi zimanê xwe biştexilin, bi zimanê xwe xeber bidin. Bi zimanê xwe şor bikin, bi zimanê xwe bipeyvin. Binêre çiqas zimanekî dolemend bipeyve, biştexila, şor bika, xeber bida. Mesela. Di dinyayê de zimanekî hewqasî dolemend tune ye. Yek. Ya di dua ji zimanê xwe fedî nekin. Ji zimanê xwe fedî nekin. Lewra ziman namûs e, ziman şeref e, ziman rûmet e. Gelê dinyayê hemû kafir û musulman, muşrik çi di wî bera bibî, bi di tişta xwe bi dinyayê de dî qebûlkirin. Bi ola xwe û bi zimanê xwe. Di nasnama me de ol rakirin. Berê dinivîsî nasnameke dewletê dida me li ser nivîsîbû dînî îslam. Xwedê kêmasiya wan bidî rakirin. Ê ma ziman me bê ol hiştin dixwazin me bê ziman jî bihêlin. Em eger em li xwe xwedî derkevin. Hem li ola xwe hem li zimanê xwe. Hem li ola xwe hem li zimanê xwe em xwedî derkevin. Hem li ola xwe hem li zimanê xwe. Ez ê mîsalekê ji we re bêjim. Îro ez çûme tazîkê Qertmînê. Emîn bibin ji Xwedê melekek li wê derê bû dua kir bi erebî. Ez gihame vî emrî min duake wilo bi bandor û xweş min nedît û min nebîst. Hindirû jî çi bû ema mixabin milet nizanîbû çi dibêje. Ma ku ew dua bi zimanê kurdî hatiba nakirin gelo ne baştir bû? Wel min fêm dikir bi erebî min fêm dikir bandora wê gelekî tesîra wê li min çêbû. Bi wê duayê zimanê min Muwê min bûne weke bizmara. Ema min dênê xwe dida gel ji ber ku tiştek jê fam nedikirin devê xwe dikirine ber guhê hevdu pis pis dikirin. Emîn bibin ku wî însanî ew dua bi kurdî bikirana wî ew cemat hemû wî girî. Ema pêwîst e em diayê xwe jî kê bi zimanê xwe bikin. Em îbadeta xwe bi zimanê xwe bikin. Îbadeta ku ne bi zimanê me bî, duayê ku ne bi zimanê me bî, ne em zanin çi dibêjin, ne melaîketê ser milê me zanin çi binivîsin. Ev jî heye. Ne em zanin çi dibêjin, ne melaîketê ser milê me zanin çi binivîsênin. Ev jî heye. Me zên dîsa dubare dikim. Ma ev zimanê hana bi pera nekeriya. Me nefirotiye, kesî nefirotiye, me me ji kesî nekeriya. Xwedê daye me. Ni'meteka. Xwedê Teala di Qur'anê de suretê Rum de çi gotiye di heqê vî zimanî de? Girîngbûna mucîza zimana li cem Xwedê weke ya erd û azmên e. Weke ya şevê ye, weke ya rojê ye. Weke afirandina nêr û mêtiyê ye. Ve min ayatihi îxtîlafî elwanîkum ve elsinetîkum. Elametê Xwedê, mucîzatê Xwedê herî mezin yek jê jî ev e, çi ye? Cudatiya rengaya, cudatiya zimana ye. Cudatiya zimana ye. Di dinyayê de ji vê wehşetê meztir tune ye ku însan zimanê însana qedexe bike. Jê zulumtir tune ye. Ne ziman tenê, çi çendê ku hebî. Menekirina çenda gela, menekirina qedexekirina zimana ji zulmê wirdetir hovîtiya wehşeta neuzûbillah. Ti webal, ti barbartî wehşet jê meztir tune ye. Ema mixabin gelê Kurd bi 100 sal zêde di bin vê wehşetê de, vê hovîtê de ma. Belê. Nebbehni Allah ve iyyakum an nawmetil gafilin. Xwedê Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bikî. Werin gelî beşdara û gelî guhdara. Ez vê bêjim. Zimanê xwe bielime, zarokê xwe hîn bikin, bielimênin her zimanî. Ji xwe bê tirkî çênabî, zimanê fermî ya, zimanê dewletê ya. Ber tiştekî kes. Şaş fêm nekî ema zimanê dayikê ser her tiştî re ye. Dibê zimanê biyanî cerg û berg e. Zimanê dayikê çerm û xwîn e. Dubare dikim. Zimanê biyanî yanî zimanê xerîba ne ê dayikê xeml e, sûs e. Ema zimanê dayikê, welatê me, gelê me çi ye? Çerm e, xwîn e. Çerm e, xwîn e. Mezena li Siûdî ez beşdarî sinavkê bûm. Hevalê min jî kê hebû. Însanê ku diçû ji min jî ev sual hate kirin. Însanê ku diçû dikete hundir û komîsyona îmtîhanê ev ji hat pirs kirin. Digot emrê te çi qas e? Ev wê çaxê 25 bû, 26, 27 ev ji wan re digotin. Digotin tu gihayê vî emrî te ji bonî xizmeta zimanê erebî te çi xebat kiriye? Îca gelî guhdara gelî bêjdara. Zimanê kurdî ji kurda re rûmet e, dîn e, îman e, namûs e, şeref e, hesiyet e, xîret e. Ez ji xwe dipirsim ji we dipirsim ka me ji vî zimanê ha re çi xizmet kir? Belê. Wela me ti xizmet nekir, me xerabî pê kir. Aha. Însanê ma di mala xwe de fedî kirin ku bi zarokê xwe re bi torinê xwe re bi kurmanciya xwe xeber bidin. Ez derkevime sûkê devera dinerim zanê însanê ma fedî dikin bi zarokê xwe re li derve bi zimanê xwe xeber bidin. Di dinyayê de ji vê kêmasiyê gelo meztir tiştik heye? Wellahî de nîne, billahî de nîne. Wellahî nîne, billahî nîne. Belê. Li xwedî derketina ziman, li xwedî derketina dîna. Xwedî derketina ziman, xwedî derketina îmanê ya. Li xwedî derketina zimanê kurdî, li xwedî derketina dîroka kurdî ya. Derket, xwedî derketina zimanê kurdî xwedî derketina namûsê ye, şerefê ye û rûmetê ye. Belê. Heyf û mixabin. Zanê bavê me, kalê me zanê ji bo vî zimanî zanê jiyana xwe dan. Binê erdê tije kirin. Binê erdê tije kirin. Binê vê erdê tiji hestûyê ciwana ya. Ji bonî çi ji bonî çend û û dîrok û û zimanê kurdî. Belê. Vê jî bîra nekin. Gelî olmenda. Her însan di tirbê de wextê dimirî suala tirbê bi zimanê dayika wî jê tê kirin. Her însan roja qiyametê wextê diçe huzûra Xwedê, Xwedê Teala hesabê wî na bi zimanê wî jê dike. Her însan di cinetê de zimanê wî çi ya, wî zimanî xeber didî. Belê. Her însan zimanê wî çi bî, melayketê ser milê wî ne ku tim pê re ne, bi wî zimanî zanin. Emelê wî, xêrê wî ne, bi zimanê wî ne dinivîsênin. Ev ê jî zanibin. Belê. Xwedê Teala kesî pîs û rezîl û bênamûs nekî. Însan ku pîs û rezîl û bênamûs bû, pêşî wê ji çenda xwe dûr kevî. Wê ji kesayeta xwe fedî bikî, ji bavê xwe fedî bikî, wê zimanê xwe fedî bikî, wê terka ola xwe kî, wê terka zimanê xwe kî, wê terka bîr û bahweriya xwe kî. Zanî. Çawa her însan bi dê û bavê xwe îftîxar dikî, hewqas însan gere bi zimanê xwe çenda xwe jî îftîxar bikî. Belê. Her kes karî, her kes karî ji bonî çenda gelê Kurd, zimanê Kurdî karî xebatekê bikî. Ji hindikayî ve di mala xwe de bi zarokê xwe re bi zimanê xwe xeber bide yaw. Tu fedî nakî yaw. Eyba şerm heye yaw. Eyba şerm e yaw. Êh ez çi bêjim ez nizanim. Wela di dilê min de gelek tişt derbas dibin. Lê belê dibê çi dibêjin gotineke kurdî heye dibêjin kurê kesa gotinik besa. Kurê kesa gotinik besa. Belê. Guhdarên hêja Heta ez sax bim ez ê rastiyê bibêjim. Lêdanê jî bixwim, bikevime hepsê jî. Ber kes nebê neketî hepsê. 22 car ez ketime hepsê. Yani ez ê bibêjim. Ez ê zekata ilim gotina rastiya. Te gotina rast got te zekata ilmê xwe da. Ê rastî nebe jî û navê wî alim bî warisê şeytana ye. Alim kengî warisê pêxemberana wextê ya rast bibêjin. Go alima rastî got hingî warisê pêxemberana. Xwedê Teala dunya bi sê tişta xemilandiya. Xemla dinyayê sê tişt in. Xêr û bereket û zînet û xemla dinyayê sê tişt in. Barana, edaleta û alimê rast in. Ku alim xera bûn, baran kêm bû, edalet nema, di dinyayê de kes xweşî û siûdiyê nabînî. Wê çaxê çi dibêjin binê erdê ser wê erdê xweştir e, yên mirin ji jiyanê çêtir e. Xwedê Teala azman jî bi sê tişta afirandiye. Bi sê tişta Xwedê Teala azman jî bi sê tişta xemilandiye. Heyv û roj û stêrik. Heyv û roj û stêrik. Belê. Îro zarok nema li Ewropa hina li wê derê mezin bûne ez bala xwe dima wana ji hindikayî ve pênc zimana şeş zimana dizanin. Dibê kurê kerê çû eskeriyê hate wek kerê berê. Êma çi dikin? Pêşî zimanê xwe ji bîra dikin. Diçin devara, diçin welata pêşî zimanê xwe ji bîra dikin. Hê? Ma gelo ji vî tiştî kêmasîtir heye, eyptir heye? Belê. Memûrna ji welatê Tirka tên vê derê. Tên vê derê. 10 sala dimînin, 5 sala dimînin. Zin. Zimanê xwe naterkînin. Min hinek dîtine 15 salê wa li vê derê ne. Yek heye di vî bajarî de belkê 50 salî di vî bajarî de ya. Zanî. Bi zimanê xwe xeber didî. Ji behra reş e. Çima em got çine wê em zimanê xwe terkê dine? Ne eybe, ne şerma, ne bênamûsîtiya, ne bêxîretîtiya. Yanî halo însanê me texmîn dikin. Ya nizanim weke însana biştexilin jî kê ne erebî û tirkî û kurmanciyê tevlî hevdû dikin. Nizanê dihêlin ku xelk bi wa bikenî. Wê roja na min dolmîşê beriya ne miqdarekî em siwar bûn yekî îxtiyar tê de bû ez wî nas dikim. Dibêjî xwedî dolmîşê dûraqîn dî. Yanî min li dûraqê de ne dîraqî dûraqîn dî. Kuro min got tu çima milet hemû pê keniya. Kuro min got çima tu xwe wilo rezîl dikî te xêr e. Bê min li dûraqê de ne şivêr jî kurmanc e law. Min dî ji min re dibê wela ê weke te dinya xira kirine. Yanî heta ê got wê dolmîşê de bû heta dolmîş çûn nizam ku derê şikena ew bû. Ê malê hêja ye. Mezêne merov ji xeyrî zimanê xwe bi zimanê dî nizanibî ne eybe ne kêmasiya. Ema merov bi zimanê xwe nizanibî îhmal bikî, zimanê xwe xeber nedî, zimanê dî teblû ê xwe bikî, ê xwe teblî ê xelkê bikî, gelkî eyb e, gelkî kêmasiya. Gelkî kêmasiya. Însanê di dinyayê de di kêmasiyê de bî, di axretê de jî di kêmasiyê de zanibin. Ê li dinyayê pîs bî, li axretê jî pîs a. Ê di dinyayê de bi namûs bî, bi şeref bî, bi rûmet bî, li axretê jî bi namûs û bi şeref û bi rûmet a. Ê dinyayê de serê wî bilind bî, di huzûra Xwedê de jî serê wî bilind a. Belê, guhdarên hêja belkî min bernama xwe dûvdirêj kiribî. Carekî dî ji we re dibêjim cejna zimanê kurdî li we teva pîroz dikim. Bi xweşî bimênin, bi kurdî bimênin. Îbadetê we bi kurdî bin, duayê we bi kurdî bî, danûstana we bi kurdî bî, kiryarî û firotina we bi kurdî bî, rabûna we bi kurdî bî, rûniştina we bi kurdî bî. Ji bîr nekin. Zimanê kurdî zimanê wehyê ye, zimanê kurdî zimanê pêxembera ye, zimanê Îbrahîm pêxember e, zimanê Îsmaîl pêxember e, zimanê Yûsif pêxember e, zimanê Îdrîs pêxember e. Ev ê nazanibin. Zanê. Xwedê Teala me we teva li ber duayê qencê xwe xî amîn. Xwedê Teala riya heq û riya şerefê rûmetê şanî me bidî. Xwedê Teala me di riya heq û şeref û rûmetê de bimeşînî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn. Bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û aşitî bimînin înşallah. Xêr û xweşî, aramî û aşitiya dinyayê û axretê hemû ji we re bî, para we bî. Bi xatirê we. Heta şevkê dîtiranê, bî wadî, benda me bin, bimînin bi xêr û xweşî.